Xêr hatî ji te bîna rihanê, ji te bîna biharan mûşwanê. Bi xêr hatî ji te bîna rihanê, ji te bîna biharan mûşwanê. Şkuvetê tu ji Mehabadiyan ji Amed, were bînkin biharan Kurdistanê. Şkuvetê tu ji Mehabadiyan ji Amed, were bînkin biharan Kurdistanê. Destê şivan de, di nav destê teres Tirkê nizan de. Çi jî namên di nav destê şivan de, di nav destê teres Tirkê nizan de. Bi dest xwîn mijê di axondê di Îran de, heta kengî ez ê bakim tu kanî. Bi destê xwîn mijê di melayê Îran de, heta kengî ez ê bakim tu kanî. Bînerên delal, îşev carê silav û rêz ji we hemû temaşevanên bi rûmet. Ez hinekî dilê xwe de aciz bûm, ez pê re negiham. Telefona hinek biradera bikim bavê Şaroz û xortê me ku bên arî min bikin, lê înşallah wê bên. Min xwest ez bêm civata we û silavkê li we bikim, li halê we bipirsim û ez bi we re tewerekî par vekim û her 20 deqa ji we re strankê jî di ber re bêjim da hûn gelkî ji min nexeyîtin, hûn gelkî aciz nebin. Bînerên delal, sosyal medya tiştekî wiha yê wek şûr e. Tu karib şûr seriya jî jêke û tu karib pê gelek karê dijî bike. Yan jî bi mîsalekî biçekî nêzîktir wek agir e. Zivistanî tu karin xwe li ber germ jî bike û tu kare eynê bi wî agirî agir bi ber di mala cîranê xwe. Çîrokê me li va Facebooka çend sal e. Filan wilo kir, fîstan wilo kir, filan zilamê Îranê ye, filan zilamê Erdogan e û heta em bi filan û filan û filan û filan ketin, welat li ber niga çû. Û li ber niga jî anha diçe em serê xwe bi paçka mezin nekin. Li ser pişta me bazar tên kirin. Em ê herin û bên Apociya wilo kir, PKK wilo kir, PYD wilo kir, ÊD wilo kir, ÊD wilo kir. Lê gava em xwe rastgo bibînin û em xwe xwedî wijdan bibînin, em bi xelkê xwe re rastgo bin û maslahetê xwe yê şexsî û berjewendiyê xwe yê şexsî neparêzin, a rast ew e mirov kêmasiyek li ku dît mirov bibêje. Ji bo ku. Belkî mero nikaribe wê kêmasiyê rast ke. Ew quweta meroyî ne ew hebe, ne quweta meroyê cemahîrî hebe, mumkin e kes gudariya mero jî neke û iştixaliyek bi xelk ji xwe re wextê xwe pêr derbas ke piştî çar saeta bê ji bîra kirin. Belkî mirov nikaribe serrast ke. Usûl û koralêt rexnê û neqdê jî hûn giş zanin ez naxwazim li ser şirove bikim. Ez dibêjim ew ê ku rexne û rexnegirî û neqd û neqdnatî çêkir ji bo avakirinekê çêkiribû ne ji bo zimandirîjiyê û tu tiştekî bike armanc ji xwe re tu bi şev û roj hicûmî wî bike û di kêleka te de Qebhet bên kirin tu bêdeng bi. Me gişa got û ez her xwediyê wê nerîna cara me. Pkk 200,000 PYD li Şehba hiciz kirin nahêlin derkevin ya wê apocî bin ya çênabe derkevin. E. PKK ev kir û PYD ev kir ê terefê di çi kir? Çi li xwe zêde kir? Çi li me zêde kir? Ez bi Xwedê kim gunehê wî ne kêmî terefê din e. Rast e, ew ê ku li ser erdê tune bi û sîlahan va mubererata didinê, heta hedekî rastiya wê jî heye. Lê ez ê nimûnekê bidim. Ene kesê, pede kesê. Ez vekirî dibêjim, 80% qiyadatê di wan ticaretê bi navê Barzaniyetê dikin. Ev gotina min wê hineka biêşînê lê ew muşkila wan e bila qedehek ava cemidî vexwin. Ez serbixwe me. Devê min kes nikare bigire. Hûn xebera dibêjin, hûn çi dibêjin bi Xwedê zê a rast dibêjim. Heger rast e hûn parêzvanê rêbaza Barzanî ne, wî ji xwe re bikin nimûne û li ser rêbaza wî bimeşin. Mîsalekê tenê zê bidim wan. Cenabê Serok Barzanî û Partî Demokratî Kurdistanî Iraq piştî şeq û deq û dinya xerabûn û birakujî û hîsar û dinya Xwedê giş lê bû yek û di referandomê de nizanim wela belkî eshabî jî bûbin dijminê me. Bes çi heye di vir de? Aha mezinayî di wir de ye. Di hilbijartina de xwediyê 45 parlemana derket li Kurdistanê. Li Iraqê jî xwediyê 25 parlemana yanî yekemîn hizbe ku ewqas kursî bi dest ve anî. Lê tevlî vê jî biçûktirîn hizb anî û himêz kir, derbasî parleman kir û rêz lê girt. Mesela Ebû Selûl û misilmana hûn zanin La teqrebû sala we entum sukara û la teqrebû sala ye. Hûn bi ziman taciriyê bi navê Barzaniyetê dikin lê emeliyen hûn gavekê jî pê nakin. Ez teheddî we dikim ene kesê. Wek gavek jî hûn li ser rêbaza wî neçûne. Ev merheba ku em li we dikin û çepkê em ji we re lê dixin ne ji bo çavê we yê reş in. Ji bo ku qaş û hûn dibêjin em bi proja kurdî re ne. Ka binerin ene kesê netîca ez esiya we, netîca enaniyeta gelek a ji qiyadêt we. Çend partiyê siyasî li derve hene? We kî ji wan hemêz kiriye? We banî kê kiriye? Ez gelek partiya nas dikim ez û bi deha wek me kirine wasite ji bo ku em bêjin filan partî jî kurd e, me bivê me nevê mêrik mutemerekî xwe çêkiriye bi çar zigurta bi, bi deh zigurta bi, bi 20 zigurta bi, bi niza çi bi, partiyek xwe ava kirine, hemêzkirina wî çêtir e ku hûn wî li derve bihêlin. Ji bo xatirê filanê yan filano û ji we aciz nebin ji ber ku mesalihê we tev dihene. We rê nedayî kesî ji wan. Naxwazim têkevim nav nava de û ez ewa bêjim. Ku we qudsiyet û pîroziya pêşmergê roj jî nehişt. Muxbirê emin dewlê we anîn kirin mulazim ewel. Wellahî ev fesada di kempa de çêdibe giş hûn sebeb in û hûn dikin. Wellahî yek ji we derkeve bêje na ez ê nava bidim. We kiriyê kîkî û millî û gabarî û xerbî û aşîtî û koçer û wasta û wastekarî. Hûn ê wiha kurdîtiyê bikin? Hûn ê wisa kurdîtiya xwe bikin? Hûn çima tevtavêjin xelkê? Hûn ne ji wan çêtir in. Wellahî tu li Qamişlo ba te ji wî xerabtir kiriba. Çaya xwe bixwim. Ez ne esabî me ha. Lê dixwazim eger rast hûn parêzerê rêbaza Barzanî ne wî li ber çavê xwe bigirin. Xwediyê 45 parlemana Partiya Sosyalîst Kurdistan yek parleman hebû. Hemêz kir anî nav xwe. Hizba Şuî yek parleman hebû, hemêz kir camêr nexwest gozî bibin muarede. Ev e meznahî. Ev e mirov pê mezin dibe. Yan hûn taciriyê bi navê Barzanî mekin ya wek wî bikin. Wellahî ez cardî dibêjim hê gelê miletê Kurd. Te dî pîrekin hene cana dikin şahid. Dibê law ez ê bimirim û herim ber destê Xwedê. Ez ê bimirim û herim ber destê Xwedê sê ribê fesada kempaş bin serê enekesê ye. Kî dixeyîde kî naxeyîde muşkila wî ye. Û ez karim delaila û berahîna jî bêjim. Û îsbata û nava bidim. Lê ew ne karê min e. Ev gotina min ji bo wê ye bila ew li xwe vegerin. Bila kombûnekê bikin quzelqurtê di zikê xwe û bavê xwe dibînin. 300,000 însan li xwe kom kirine, bila wan bi serûber jî bikin. Wellahî heta bi derbaskirina hudûd yek her serdana ahlê xwe bikir, kirine bi wasta xal û xwarzê. Derbaskirina pêşmergê roj, qudsiyet jê re nehiştine kirine mesela xal û xwarzê. Korona divê ev gotin bên gotin divê bêbavek hebe vê rastiyê bêje. We illa ne silahê me heye ez we bikujim û ne quweta me heye. Lê ez mirovekî ser bi xwe me ez ê vê rastiyê bêjim. Ez eşkere dibêjim. Apociya Bakurî Kurdistanê şorişên wê beravêtî kirin û firotin. Anha jî Li hêviya wê ne belkî sosyal demokratiyeka bi hêz têkeve nav wê CHP'ê de ew CHP'a ku Abdullah Ocalan girtibû da ku hilfa xwe bi quwet bikin. Bes wellahî we çêtir nekiriye. Tiştek heye we xwîn nerijandiye we nikarî bo wê ew jî bikira. Însanê ku di kampa de mesûlê fesadê be. Xerabî bê kirin. Feqîr hîna feqîrtir bibe. Yekî deh mirovê wî hebin. Çar kurê xaltî ku metkê xwe li xwe kom bike û xwe bike lijna mentiqî û tehdê li xelkê bike wellahî ne ji wa êdî çêtir e. Ez serbixwe me. Ez dibêjim ya taciriyê bi navê Barzaniyetê nekin ya hek hûn ê bikin wek wî bikin. Ehzabin dî hene, xelkekî rewşenbîr heye, xelkekî musteqilî welatparêz heye, xelkekî kurdperwer heye van xelka himêz bikin we illa hûn nikaribin bibin bedîlê tiştekî û hûn ê nikaribin di gava vî miletî pêş di bibin. Hûn ketine ez eziya îca ji te hezibê jî ew derbas kirine. Ez eziya şexsî. Filan kurê mala filan e, Deh 17 mervê wî hizbî ne. Yala ji fer'î bikin mantiqî. Yala mu'temere bikin merkezî. Ebû îca ez ez ya hizbî. Ez ez ya şexsî bêje nema hizbî jî. Divê yan hûn ez vekirî dibêjim taciriyê bi navê vî xelkî nekin yan ku hûn dibêjin em parêzvanê vê rêbazê ne Hûn riya wî bikin hedef û arman ji xwe re. Quwet di wir de ye. Taban Cenabê Serok Barzanî li her çar parçeyê Kurdistanê xwedî rêz û hurmet e ne ew tenê ye. Ji malbat ve ez naxwazim bikevim tarîxa wî de yekî wek min nikare tarîxek wilo mezin veke û bêje. Ez feqîrekî Xwedê me. Lê quwet di wê de ye. Wextê ku xwediyê 45 parlemana hemû Ehzabê siyasî di hikûmetekê de kom kirin û heft heşt neh meha xwe li hêviya hikûmetê ragirt, ha ev meznayî ye. Birako! Ne tu bikî kîka û mila û xerbî û aşîtî û koçer û gabarî û êdi û êdi û her yekê bi mervê xwe kevin û ela esas qaştirro hizbîtiyê dikin. Wallah hûn derewa dikin. Billah hûn derewa dikin. Hûn dixeyidin naxeyidin ewa dîwar û wa serê we. Seîd Gabar yekî ne hizbî ye û ne mesleha ku wî ne ji dûr ne ji nêzîk heye. Divê we tazî bikin rastî bên gotin. Sibe ez ê bimirim ji bo xel nebêje heyî bê bav te zanîbû te çima nedigot. Ez zanim ev gotinê min ne bi dilê gelekan e. Lê muşkila wan e. Çixarekê vêxim. Wellahî bi vê emelê xwe, bi van kiryarê xwe wellahî we ji we êdî bi şereftir nekiriye. Belkî çend camêr her ji bo ez temîm nekim, min nerin li vir gelê camêra. Temîm karekî xerab e. Ez gişa bidim ber sînga xwe ew jî çênabe xelkekî paqij di nav wa de heye bes ew xelkê xwelî bi ser û paqij bêdesthilat e. Bêquwet e. Quwet ketî destê întîhaziya û xofiroşa de. Quwet ketî destê întîhaziya û xofiroşa de ez vekirî dibêjim. Hojînê hojînê Diya min e keça min e xwişka min e Te zavêtin darê dinê govend û dîlana min e. Qurban û heyrana min e ye dergûş û hêlana min e ye Te parastim ji mirinê ye ho jînê ye ho jînê. Ciwan û pêyir dilovanî Bi nazdarî bi şêranî Birim xwarî birim banî Me çi xwest û te zû anî. Bi lorandin û goranî Tu seyda û tu rêzanî Ho ho jînê ho ho jînê. Te ez xweyî kirim dayê li ber sermê û ber bayê. Biçûkanî te pêçayê bi zarotî te nan dayê Bi xortanî te dil dayê bi mêranî girê dayê. Bi pîrîtî li ber mayê ew kî payan te key xwayê Ho jînê ho jînê. Bê Seyda şel û şêteye di dil de agir û pêteye tenê nikar bigihê te nekî û şer mî û fêteye ho jînê ho jînê. Xweyî kirê emsal û mehawayan bi te gihawan bilind cihayan te ez şandeyim xwendegihawan ji te ku ez bûme cihayan heta spî bikim rawan li ser te dê keme sihawan ho jînê daya minî ceger xwîne. Bînerên delal dibê carekê fermana roviya rabû deve jî bi nav ket hêştir dibêjin. Rûgo mal xerab bû fermana efû fermana hêştira bû a deva bû rovî jî xwe da nav. Kuro law ferman fermana deva ye û deve mezin û tu biçûk e. Tu çima direvi got bi Xwedê me bigirin heta tehqîqê min bikin deve yê rovî wê min bikujin. Wê min perçan bikin. Ev xelkê ku reviyayî ji Rojavayê Kurdistanê ne şert e hemû siyasetmedar û hema jî ji ber filan tiştî û filan tiştî baz dan. Xelkekî jar û feqîr û belengaz û perîşan e, hinek îmkanê wa tune, hinek xanî xera bû, hinek li Şamat şixulîn, li Cezîrê debara wan nebû ji ber destê Cemaetê Cumhuriya Aflatonî û hinek jî siyasetmedar bûn, îhterama min ji wan re heye. Me bi sala xwe ker kir û me tey nekir, me got belkî li xwe vegerin. Û me bi dizî di guhê wan dikir pist pist û me got ev teserruf şaş in. Çê nabe bi navê rêbazeka pîroz hûn va kara bikin. Wellahî berî du meha, wela meheke, pîrekek ca çar sêwiyayî. Telefona min kiriye, wellahî jinkê derew nekir çunku ez bi dû ketim. Gotî ca çar sêwiya min, ez dixwazim herim serdana malbava xwe bikim bavê min di ber mirinê de ye û mesûlê me yê di kempê de 300 dolarî ji min dixwaze. Ene kesî ev ne fesad e. Ez sual ji we dikim. Ev ne qebahet in. Îca ew ê di Cumhuriya Aflatonî li wir xwîna xelkê birjîne û me bikin bi qurbana ereba û hûn jî li vir de bibin bes meztirîn mesûlê fesadê, ferqa we û wan ma çi? Her yekê bi quweta xwe. Mesela Îbrahîm Xelîl û Gumgumokê û Marmarokê. Rast e. Gumgumokê nikarîbû agir zêde ke û Marmarokê nikarîbû agir vemrîne bi ava di devê xwe de. Bes mîsaleke hatî gotin. Vana li ser min mal in. Madem min gotiye ez însanek im, ez serbixwe me, ez ne girêdayî tu partiya me, divê ev rastî jî bên gotin. Divê ev rastî jî bên gotin we illa ez şirîkê van qebahetê we me. Bi deha min gava dijî got. Partî li dervey we mane. Ev saleke li hêviyê ne ku hûn bifedilin û bikerrimin û bişerifin, wan di nav xwe de qebûl bikin. Hîna ji bo filanê yan filano hûn qebûl nakin. Anha jî min gava dijî got. Bînerên delal, min rîsala xwe gihand. Ez ê çixarak dijî vexwim, ji we stranek dijî bêjim û ez ê xatir bixwazim. Ji ber çi? Ji ber ku we naxwazim bibe. Sînocîm û yek bêj min re muberrerata bîne ewa ku ez anim ez mutleq sedî milyon pê bawer im. Wez mesûlê gotina xwe wez teheddî qiyada enekesê dikim. Ji fer'iyê wan heta merkezî û mekteb siyasî bela yek bêj min ne rast e. Ez bi Xwedê kim anha yek ji min re bê ne rast e ez ê navê kempê bidim û ez ê navê fesadê bidim û ez ê navê qebaheta bidim. Baştirîn ew e madem tu parêzerê rêbaza Barzanî ye wek wî bik. Xelkê li xwe kom bik. Destê xwe bi serê feqîra dibîn. Nek xal û xwarzîtî li cihê hizbîtiyê, kîkî û millî û gabarî û aşîtî û xerbî. Eyb e. Bibînim xêr. Ez ê ji we strandî jî bêjim û ez ê xatir bixwazim. Taban ez zanim ev gotina min li gor mehdê gelek ayê. Lê muşkila wan e. Min gotina xwe ji Saddam veneşart. Min ji Esed veneşart. Min ji wextê ku guhê xelkê jê dikirin min ji Cumhuriya Aflatonî veneşart. Ez ji we jî venaşîrim. Ez heme kes ji we arvana naxe nav min de. Tim mesleheta min bi wer tune û ez ti hizba jî ava nakim. Roja we dît min di mu'temerê hizbekê de xwe reşihand, giş werin bêjin tu derewa dike û tu însanekî întîhazî yî. Lê ez kurd im kurd. Îmana min bi projê wê heye ku ez lazim û xwediyê Kurdistanekê bim. Bi navê Kurdistanê xelkê nexapîn, derewa li xelkê nekin, hûn ne ji êdî çêtir in. Bahara li Kurdistanê cemî dila şîntir e, bayê xweş yê zozanê ji qasiyûn hîntir e. Xema Kurda bi kovan e lê ji binefşê narîntir e. Dilkê me bi êş û jan e wele ji her kesî xemgîntir e. Gazîkin pîr û ciwana bêg vebkin hewar kolana Gelek şerme ji me re biran û dijmin hatiye talana Riz û bax û darên te Ketne dest ne yarên te Namûsa te şikandin şerme û dijmin ketiye warê te Rez û bax û darên te Ketne dest ne yarên te Namûsa te şikandin şerme û dijmin ketiye warê te Li ku maye soza te bi destê dijmin de doza te Gelek şerme tu di xew de bî û rovî ketiye koza te Dest rengî ye soza te li ku maye soza te di destê xelkê de boza te Gelek şerme tu di xew de bî rovî ketiye koza te. Ez û eûzû billah min kilmet ez. Ez ne di bextê kesî de me. Ez hunermend im, hunermend. Hunermendê ku rastiya miletê xwe ji xelkê xwe re nebêje ew ne hunermend e, ga ye ga. Ferqa wî û xirpo tune. Bibe fotokopiya ehzaba û nisxa ehzaba û lîlîlîlî û ji derewa re li çep kaxe ew ne hunermend e, gayê xemo ye. Sipas, malî ava, silav û rêz, bimînin bi xêr.